Sopasî ve jî zanko geleka harîkar e gel me da. Em daxwazê ji qutabiyê xwe jî dikin ku vê derîvê ji destê xwe nebin. Liqahiyê berdest ser be. Wa rojane tîmên me saet 11 heta saet 3 dê li vêrê hazir bin. Bê pêtivî jî naket pêşwext navê xwe tomar bikin. Bes ya pêtivî ew e pasportê xwe yan hewiya xwe ya ehwal medenî ya barê kesayetî li gel xwe da bînin. Dê yekser liqahê corê Pfizer bi wa ête danan. Daxwazê dikin ku ev hemî seredana va tîmên me yê vaksîndanê bikin. Piştî hemahengiyeka baş gel Rêveberiya Saxlem ya Parêzgeha Dihokê hatiye kirin, ev ri bi xweşhalî ve ev sentere me dest pê kir ku senterekê vaksîndanê bi taybet bo ew kesê di nav zankoya Dihokê de ji qutabî û mamosta û fermanbera. Bi rastî em bînin ku derfeteka zor a giring e bo her kesekî zankoyê de wekû qutabiyan, mamostayan, fermanber ev ê derfetê bi xwe bi dest xwe ve bînin ji bo wergitina vaksînî ji bo giringiya wê. Çunku ev derfete an ev ev hewa dê bo mawê du heyva bî vekêşîtin û eger me bi pêwîstî zanî ku ev ev mawe bihête dirêjkirin em dê danûstandina li gel Rêveberiya Saxlem ya Parêzgeha Dihokê kin belkî bo me bişeyîn zêdetir lê keyin ji mawê du heyva. Çunku ya giring e zor a giring e hemî qutabî di vê zankoyê de bihêne vaksîndan û her wesa hemî mamosta û hemî fermanber. Lewra ez jî daxwazê ji hemî kesa dikim vê zankoyê de fermanber bin, mamosta bin, qutabî bin, vê hewlê bi dest xwe ve bînin bi wergirtina vaksîndanê her çend e wek ku Diktor Sîrwanî îşaret pê day proses jî zor zorî asan e çi sira û çi întizar û wergirtina mew'ida pê nevêtin rastewxwe qutabî yan mamosta yan fermanber eger bihêtin Hewiya xwe li gel xwe bîn dan pasparta xwe yekser her pê rojê de di wî demî de dê wergirîtin.